Piştî derkeftina encamên rapirsiyê li Brîtanya û derkeftina wî welatî ji Yeketiya Ewropa, David Cameron serokwezîrên wî welatî neçar bû dest ji postê xwe berdet. Vê çendê xwendin û boçûnên cuda cuda li dêv xwe înan. Bi gotina rojnamevan û çavdêrên siyasî pêdiviya serkirdên Rojhilata Navîn bi giştî û serkirdên Kurd bi taybetî pendê ji reftarên Cameron werbigirin û xwe nekene mîratgirên kursîkê û desthilatê. Çunkî bi sernekeftina plana Cameronê Serokwezîrê Brîtanya bo mana gelên şahnişîniya Brîtanya di Yeketiya Ewropa de wî siyasetmedarî dest ji postê xwe berda û got, Bo vê qonaxa hestiyara welatê min pêdivî bi siyasiyekê dîtir heye, bêguman ew jî ez nînim. Bi sinahî û dîr ji viyana kursîkê David Cameron dest ji postê serokwezîran berda, bêyî hizir li dirustkirina qeyranekê biket yan jî çarenivîsê gel û welatê xwe bi xwe ve girê bidetin û propaganda hindê biket bêyî wî dê ezmûna Brîtanya kevîte di metirsiyê de yan jî bêyî wî dê welat kavil bîtin. Bo ezmûna Kurdistanê giring e siyasiyên Kurd jî çav li Kamîron biken û kursîkê bo yên piştî xwe bi cih bihêlin. Nek xwe bikene mîratgirên kursîkê û propaganda hindê biken ku bedîlên wan nîne û piştî wan kes nîne vî welatî rêve bibet.